Baxça Aştî hilgira sîstema Filendî ya fêrkirinê ji bo cara yekê li Herêma Kurdistanê ku ezmûna duan li ser astê Rojhilata Navîn ji bo zarokên Kurdên Sûrî hate vekirin. Tecriba me elhemdulillah sala ewilî em bi ser ketin elhemdulillah. Em ane heziriya medreseyê dikin bi nefsa sîstemê jî bi navê Finnish International School Kurdistan. Li Şerq El Ewsat ev medresa di duwayê teban li Qetara yek medreseyê û li Kurdistanê jî dibê medresa di duwa. Em hêvîdar in înşallah serkewtû bibê û em tiştekê karibin xizmet bikin, em xizmeta tilaba bikin, xizmeta welatê xwe li Kurdistanê bikin. Di çalakiya derçûna xwendekarên Baxça Aştî de, Rêvebera Baxça Aştî dibêje li hember sîstema fêrkirinê cûrên cuda cuda ji werzişê re wekû taekwondo û milevanî û balê tê pêşkêşkirin. Teban tecriba li Şerq El Ewsat ev tecriba di dua ye. Me wekû têstekî ji xwe re çêkir. Ge em karibin em sîstema Finlandî bînin Kurdistanê em nikarin. Fe ev tecribe me çêkir li vir elhemdulillah serkewtû ket. Li sîstema Finlandî gelek tişt bekar tên. Wekû meselen melewanî, wekû taekwondo, wekû balê, wekû mûzîk. Ev gişt di hundirê sîstema Finlandî de ye. Yek ji armancên serekan ya ku Baxça Aştî di sîstema xwendinê de bi kar tîne, zaniyaniya bêhremendiya zarok, ew jî di valakirina şiyanên wan di çalakiyên cûr bi cûr de, ta ku zarok ji xwendinê bêzar nebe û bêhtir were girêdan bi çalakiyên zanistî re bi riyên zanistî bi serpiriştiya mamosta û pisporan. Di alemê de yekemîn sîstema xwendinê ye li sîstema Fînlandî. Ji ber xatirê terkîz nake tiştê nezarî bidin xelkê, tişt emelî didin wan nake. Bi rengekî lîstik ji bo zarok hij medresa xwe bikin. Ji ber di hemû medreseyê didî bi şekil am îtîmad dikin ser nezarî nezarî. Zarok Aciz dibin ji medresê. Bes wexta ke bibê emelî û lîstik û dikevê nav de zarok hij medresê dikin. Tecriba me da xuyanîkirin û felen zarok hij lîstikê dikin û xwendina bi lîstikê re li cem wan gelekî xweş e. طاقة الطفل دائما بتكون أعلى من هيك. Şiyanên zarokan herdem gelkî bilind e. Ji ber wê yekê me lê beramber fêrbûna asayî hinek çalakiyên din wekû balê û tekwando, muyûzik û melavaniyê jî em ji wan re pêşkêş dikin da ku zarok şiyanên xwe vale bikin û ew yek hemî canê wan têr dike û zarok fêrî sîstem û rêxistin û hilgirina berpirsayetiyê dike. بيتعلموا المسؤولية بيتعلموا إنه يضبط ذاته ضبط النفس عندنا. Sîstema xwendina Filendî yek ji ezmûnên xwendinê yê herî pêşketî li ser astê cîhanê ye. Ku Baxça Aştî heman ezmûn veguhestiya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ku ezmûna di duwan li ser astê Rojhilata Navîn û tanha Baxça Aştî li gorî mamosta û endamên wê serkeftin bi dest xwe ve aniya. Sorîn Sekvan, Arg, Hewlêr.